Tu bawer nake ku li ser te ez mirîma. Ka ji çavên xwe bipirse çend caran li ser hewan destan ez girîma. Tu ji xwe napirsî çima bê te her tim melûlim, bêmeዕdim, seqetim û şikestîma. Ma çima ku elcivata te bim serberzim, geşim, pozbilindim û weka yekî efendîma. Ti heql min nîne tu ji min bawer nekê. Xirnika ji refmayê, hey koçerê, te ji bîr kir qey ku şivanekî tîme, ji rêketî me. Tu bawer nakê ku ez tev nîvekî xwe me û piçek ji te nîvê min yêdin teva. Hey esmerê, tu bawer nakê ku ji bo hezkirina te ez çêbîme.